Çekdarên esayişa PYD di ofîsa Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê li bajarokê Tiltemirê bi bihaneya wernegirtina moleta rêveberiya wan girtin û Komîta Navendî ya Partiya Navborî di daxuyaniyekê de vî karê PYD şermezar dike. Doha Behcet Şêxo endamê serkirdatiya Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê beşdarî geşta nûçeyên arkê bû got bi bihaneya wernegirtina moleta rêveberiya PYD çekdarên esayişa navborî ofîsa wan li bajarokê Tiltemirê girtin. پیج دو د اگهی دان نه بو 24 ساعت بوره همه بریار جی آسایش اشتهاتی گتنا اوفیس که بو بی رخصت بین ایرو ساعت بین جو بو 24 ساعت براسی هزک آسایش هاتن و اوفیس دریویش معدن و گتن Ji aliyekî din ve Komîta Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de û kiryara PYD bi tundî şermezar kir û got ev kar dikeve xizmeta neyarên Kurdan de. Partiya Navborî di daxuyaniya xwe de dibêje PYD van karên neberpirs dike da ku serokên xwe razî bike û ew jî ji ber helwestên serkird û kadroyên partiya wan li hember siyaseta şaş ya PYD li hember gelê Kurd û partiyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ye. Her li gorî daxuyaniya Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî گوف کریارên PYD û biryarên leşkeriya neçarî û binpêkirina xwînişandanan û ferzkirina rêbazên xwendinê û destdanîna ser milk û malên xelkê û binpêkirina azadiya bîr û baweran û tunekirina karê siyasî yên nakeve xizmeta doza gelê Kurd de û siyaseta valakirina deverê ji Kurdan bi zora çekê tenê hewildanin ji bo şikandina gel û hêza wê ya siyasî û di pêşiyê de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Di dawiyê de jî Partiya Navborî di daxuyaniya xwe de karê PYD şermezar kir û tekez kir ku karê wan ji bo xizmeta gelê Kurd û doza wî ye û wê berdewam bikin û metirsiya xwe li ser berdewambûna kiryarên PYD yên gon dikevin xizmeta dijminên Kurdan de xuya kirin.